Dîge ez cemaetê sakin der xerbê felatê Îran yekî din ji wan cemaetê ku sakin bûn di rojavayê platoyê Îranê de qabailê Lolobî bû de. Qebîleyê Lolobiya bûn kî der hemsayegiyê Gotîha der mentiqeyê Kirmanşahê Kinûnî ku bi cîrantiya Gotiya di mintiqa Kirmanşaha îroyîn de besûyê cenûb ji alî başûr ve ta merzhayê kîşwerê Îlam mîzîstend. Heta ji wî alî mesela ji alî cenûbe heta sînorê Îlamê em bêjin ji wê ji cenûbê Kirmanşahê heta sînorê Îlamê li wê derê dijiyên jiyan dikirin. Wedarayê temedunê ne çendan pîşreftê û sahibê medeniyetekî ne pir pêş ve çûyî yanê û we newî dewletî bû û bî newî dewletkî wan jî hebû yanê. Yani bî nevî dewlet bûn jî eyn zaman de. Yani medeniyeta wan pir pêş de neçûbû şek yani tam dewletekî xweşik jî nebû ama new dewletkî bû. Lolobûm namî bû de kî Akadîha be în merdum dade bû dend. Lolobûmî navê navekî wisa bû ku Akadiya bi în merdum bi van însana dade bû den danîbûn ji wan re nav olarak danîbûn. Akadiya ji wan re gotibûn Lolobûm. Ve şayet û mimkun e ku menayeş mena wî kohnişînan baş het. Yani sakînul cîbal yani ev ê ku li çiya disekinin mena wî wisan be wisan be yani qewmê çiya. Ma ez namê esliyê în merdum îttilaî nedarî. Em ji navê eslî, navê wan ê eslî, van însana navê wan ê eslî îttilaî nedarîn, yanî îlmekî me, haydarîkî me jê tune ye. Navê wan ê eslî çi ye em viya nizanin. Nîşanehayê bazmande ber dilê koha ewan nîşanê ku mane ji para mane di nava çiyaya de xeber ez wabestegiyê în merdum xeber ji teelluqa van însana der payanê hezareyê siwim di dawiya 3000 yılê ku pîş mîlad ku beriya mîladê bi dewletê akadamîmî de het akadîmî de het. Girêdana wan bi wisa ev ew tiştê ku em bibêjin di ew ku wan nîşaneyê ku di nava çiyaya de ne evana xeber wisa didin meriv ku teelluqa vana bi dewleta Akadiya ve hebe. Yani serzemînê Şam yani memleketê wan bexşî ez kişwerê Akad ra teşkîl mîda dest. Qismekî ba'dekî ji memleketê Akadiya teşkîl dike. Yani ciyê ku vana lê dimînin ew jî qismekî ji dewleta Akadiye ye. Bi îbaretê dîgêr, bi îbaretekî dinê, bi tabîrekî dinê wekî em bêjin, Akadiha serzemînê înha ra îşxal kerde. Akadiya topraxê vana îşxal kiriye, memleketê wan îşxal kiriye we şahê an ra û şahê wan jî destnîşandeyê xîş kerde bûdend. Şahê xwe ji wan jî ji xwe re kirine destnîşandeyê xwe yanê wekî qoqla xwe yanê wan teyîn kiriye û ji xwe re di bin emrê wan de vana hukm dikin. Ketîbeyekî yanê bi hawe dikin. Ketîbeyekî ez naram sîn ez naram sînê akadî kî pêş ez kuşte şudeneş bi destê gotîha niwîşte Ketîbekî yanî yazitekî ez Naramsînê Akadî ji Naramsînê Akadiya ku qiralê wan bû tornê me got ew çîko bû. Yekê yekê wan ê meşhûr hebû. Akadî kî pîş ez kuşte şideneş ku beriya ev Naramsîn ku bê kuştin bi destê bi destê gotiya bi destê gotiya Niwîşte ew ketîbe ku hatibû nivsandin, xeber ez tesxîrê serzemînhayê Lolobîha Lolobîhayê Kohnişîn, xeber ji musexerkirina. Memleketê wan Lolobiyê ku xelq çiyane xelqê çiyane û we bacguzar kerdenê merdimeş û xeber ji yanî vêrgî dana însanê wan yanî însanê wan jî bağlamişê vêrgiyê û bacê kirine a xeber ji vana dadest ewî ketîbê xeber daye. Yanî ku Aqadiya van Aqadiya ev Naramsîng Naramsîngê Aqadî memleketê van Lolobiya îşxal kiriye û serzemînê wan musexer kiriye ji xwe re xelqê wan jî bağlamişê vêrgiyê kiriye. Yekî ez şahanê Lolobî, yek ji wan padîşahê Lolobiya kî Ennobanînî nam daşte ku navê wî Ennobanînî ye, hewalê 2200 pîş mîlad seltenet mîkerde est. Li dora 2200 sal beriya mîladê sultanî kiriye. În padîşah, evî padîşahê hanê, kî ber rûyê sexrehayê nezdîkê Serepolê Zehab neqşî bercesteyê ez xud bercay nehade est. Evî padîşahê ku li ser rûyê kevirekî bi nêzê Serepolê Zehabê, Serepolê Zehab bajarekî Îranê ye. Wextê herba Îran û Iraqê de pir navî derbas bû. Neqşî bercesteyî ez xud bercay nîhadest ku ji neqşekî yanê wisa wan bêjin yanê piçîk dibêjin ew ketîba îja bi şeklê fotografa ew çî qabartma qabartma ku wisa bûye neqşekî ku wisa em bibêjin berceste ye yanî yanî meşhûr e seçkîn e. Belê belê seçkîn e meşhûr e bi wê manayê yanî neqşekî bi wî hawayî çêkiriye. Ez xwe bercay nihades yanî ji xwe ji xwe ji heqê xwe de daniye û çêkiriye. Rextê Ekadî derber daret. Yanî cilê Eqadiya li serê ne. Yanî cilê Eqadiya li xwe kiriye. Ev ew kêhanê. Ev Enno Banînî. We nîşan da we nîşan da de û nîşan rextê Eqadî derber daret we nîşan dade kî perestendê Îştare est. Wisa nîşan dide ku ji perestarê Îştar e. Yanî ji wan ev ê ku ji Îştar re tatmîş dibin. Yê heman Enahîte baş e ku ew Îştar jî ku me got jorê me got Enahîte yanî Nahît. Ew ji navê wan. Eyn zeman de Nahît navê stêrekî ye jî. Der în neqşê Îştar navê xwedayê wan e ne? Erê navê xwedayê wan. Wana jî ji abidînê wan yani abidînê Îştar in yani jê re îbadet dikin. Der în neqş di vî neqşê hanê de yanî di vî em bêjin teswîrê de ku li wê derê çêkirine tesawîrê neh tesawîrê nuh emîrê şikestxurde we esîr teswîr yani yani rismê neh emîrê ku mexlûb bûne û es we esîr û esîr bûne nîşandade şude hatiye nîşandanîn. Yani rismê wan neh emîra li wê derê çêkirine di wî ewkî de di wî neqşî de. Kî şeş tayêşan ku şeş hebê ji wan der yek sefê der yek sef di sefkî de yanî wisa di sirakî de der zîrê payeş der hereketen di binê nigê wî de vî sultanê Lolobîya de wekî ku di herekê de ne yanî yanî wekî di binê nigê wî de diçin tênê. Du tayê dîger re du hebê dinê jî Îştar, ev îlahê wan ê Îştar, resmî jî çêkirine tabî, der halêkî mihar der bînîhayê şan nihade, di halêkî ku hefsar yanî em bêjin ben û hefsar kiriye pozê wan û bi terefê Enobanînî mîkeşed û wan her diya dikişîne ba ta alî Enobanînî ve. Yani îlahê wan em bêjin. Ben hevsar avêtiye pozê wan, wan herdiya û bi bal Enûbanînî ve dikişîne. Yanî îlahê wan jî ketiye xizmeta wî. Ve yekê dîger, yekî dinê jî, yanî yek ji wan emîrê ku mexlûb bûne û esîr bûne, der zêrê payê Enûbanînî iftade ye. Ketiye binê nigê Enûbanînî. Yanî di binê nigê wî de ye. Ve û ev Enûbanînî ber sîneş nîhade û wî jî nigê xwe daye ser singî wî. Yekî ez esîranê sefê şeşnefere, yek ji wan esîrê ku sefa ku şeşheb bûn, me got ku di binê wan de bûn, binê di ewkê di yanê di binê wî de hatibûn danîn. Kî der pîşa pîşê dîgeran der hereket est. Yek ji wan esîrê ji wan her şeş nefer e ku ew yek jî di pêşiya wanê dinê de di hereketê de ye, yanî pêşiya her pêncê dinê de hereketê de ye. A yek a ew kulahî ber ser dared, kulahkî li ser serî wî ye kî kamîlen şebîhê heman kulahîst ku temamî mişabihê wisa wî kulah ye kî der ayende ku di di sonra dan yanî îlerde ku tabî ayende îstiqbal yanî îstiqbala li gora wî zemanî ku di ayende de yanî di ji pêş ve şahînşahanê Îran sultan û şaha şahê Îranê berser nihaden da danîne serê xwe. Arayişê mûyê û yanê tezyîna miyê wî, porê wî, der piştê gerdeneş pişt û siyê wî de nîz ew jî bi heman şekl est. Eynî bi wî şeklê wan padîşahê Îraniyê ku sonradan tênê wekî wan e. Yek ji wan e, ev ya jî pêşiya wan e. Bastan şinasan evan mesela ewka van arkeologa derbareyê în neqş di heqê vî ewkê de neqşî de yanî vî em bêjin vî tiştê ku çêkirine în neqşê berceste tewdîhî nedarend. Îzahetekî wan re ji îzahekê re sahib nînin yanî îzahetekî nedane. Welê hemsaniyê kulahê emîrê esîrşude lakîn ev ew kem bêjin benzerlixa vî kulah Kulahê vî emîrê ku hat esîr bûye, benzerlixa wî ba kulahê şahanê Be'diyê Îran bi kulahê wan şahê Îranê ku sonra de sênra de tênê, a ev benzertiya hanê bayet, lazim e, nîşangerê peywendeyê miyanê în emîrê esîr ba merdumî bûde, nîşangerê nîşandayoxê Elaqa di navbera vî emîrê ba merdimî bû de baş e ku bi hinkî însana re be, elaqa wî bi hinkî însana re be kî der ayende ku îlerde îstiqbalde şahînşahê Îranî re îcad kerde end ku padîşahiya Îranê wana çi kiriye îcad kiriye. Kulahayê esîranê dîgê, kulahê esîrê din a, umûmen bi şeklê kulahayê hakimanê mehellî dermiyanê rûdanê qedîm est. Kulahê esîrê din a, evan her pêncê din a, umûmen yanê bi umûmî bi genelî bi şeklê kulahê hakimê mehellî, yêrel hakimê evan Mezopotamyayê kevn in. Yanê benzerê wan in yanê. Welê zahirê çehreyê şan ema lakîn zahirê rûyê wan bi şeklê îraniyanê bastan est. Bi şeklê îraniyê kevn in. Ne merdumê miyanê rûdan, ne benzerê însanê nava herdu nehra yanê Mezopotamyanê. În teswîr nîşan mîdehet evî teswîra hanê yanê vî wî çêkirina van teswîra miş nîşan dide kî der hewaliyê 2200 pîş ez Mesîh li dora 2200 sal beriya Mesîh Îraniyanî kî be'dha wan Îraniyê ku bi sonra dan bexşî ez îttîhadiyeyê qebaîlê Mad ra teşkîl daden qisimkî ji bîrlika qebîlê Mad teşkîl dikin, der newahiyê xerbê felatê Îran di bilga roavayê wan felata Îranê. Darayê new'î padîşahî, sahibê çeşîdkî ewha bînewî padîşahîkî, der miqyasê kûçek, ema bi qiyasekî wisa ewha biçûk yanê mîzanekî biçûk bûden bûne. Yanê xwe yê em bibêjin padîşahîkî wan hebîye ema padîşahekî ewha biçûçik yanê ne pir mezin. Yanê wek împaratorliğa ku sonradan çêbû wisa nebîye wekî mada ê mada ew împaratorlix bû. Bi îbaretê dîge, bi îbaretê kî dinê, yanî başqa bî deyşle, der nîmeyê duwimê hezarê sewimê pîş mîlad, di nîvê didoyê hezarê sisêya beriya mîladê, yanî ku ji em bibêjin ji 2250 300 wê arê yanî em bêjin wan dora, Nîşanehayê teşkîlê seltenetê Îranî, nîşanê teşkîla selteneta Îranê der xelbê felatê Îran ra, di xerbê yanî di roavayê felata Îranê der înca tewan dît li vê dera li vî ciyê hanê meriv kare tewan dît meriv kare bêje meriv dibîne yanî meriv dibîne. Welî hemsayegiyê în mentiqe lakîn cîrantiya evê bilgê ba dewlethayê bisyar nîromend bisyar nîromendê miyanê rûdan lakîn cîrantiya vê mentiqe ku me got çeşîtkî ew jî wekî wek dewletê biçûk biçûk bûne ne pir mezin cîrantiya wan digel dewletê bisyar nîromendê digel dewletê pir quwetliyê miyanê rûdan ê Mezopotamya Îmkanê îdameyê în seltenet ra nedadê. Îmkana dewamkirina van seltenetê vanê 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 biçûk îmkan wî îmkanê nedaye wan. Yanê dewletê wan xira kirine, padîşahiyê wan xira kirine, van dewletê Mezopotamyê daha guştî bûne, Aqadî û Sumerî û Aşûrî wan. Eno Banînî kî dest nîşandeyê Akadîha bûde. Eno Banînî ku yanê em bibêjin wek di bin emrê Akadîya bûye, wek qoqla wan bûye, menatiqê Pîramûn ra mentiqê dora xwe bi qelemrûyê xîş evzûde, bi yanê bi memleketê di bin hukmê xwe da lê zêde kiriye. We beyadgarî we beyadgarî pîrozîhayekî der leşkerkeşîhayê nesîbe şudê û bi biyadgara yanî bi bîrxistina ji bo bi bîrxistina pîrozîhayekî wan zaferê ku der leşkerkeşîha ku di esker û kişandiya bi ser hinekî ciyê dinê de ki nesîbe şude ku bîye nesîbî wî Nexşê yad yad şide re nexşekî ku yanê bibe xatirlama yanê ji bo ku mesela bi bîra însana bixe wana ber dilê koh li nava çiya de ez xud yanê li ser çiyaya ez xud ji xwe berca nîha de li pey xwe hiştiye yanê. Namê în koh ra nîz navê vî çiyayê ku tê de wî nexşî wî suretê tê de nivîsandiye navê wî çiyayê jî Kuhê Padîr nivîşte. Navê wî jî gotiye Çiyayê Padîr. Weyîn nivîşte evî nivîşte hanê be mesabeyê senedê malikiyetê û bi wekî belga malikiyeta wî ye ber în mintîqes li vê mintîqê yanî navê xwe ku li serê wisa nivîsandiye wekî ku îmza xwe avêtiye wê derê ku ev ya Memleketê min e, topraxê min e, min girtiye yê min e. Ew malkê wê derê. Bi nezer mî re sedusa tê xuyakirin kî û ez cayî dûrterî be înca leşkerkeşî kerde. Ku wî ji cîkî dûr ve esker kişandiye vê dera, hicûmê vira kiriye, we înca ra girifte û vê dera girtiye û we neqşî pîroziyeş ra berca guzaşte est û neqşê xwe yê Pîroz bî mibarek li wê derê hiştiye û li wê derê çêkiriye. Bi nezer mîra Seyed wisa dîsa xuya ye kî eno banînî evî qiralê hanê pes ezan kî Naramsîn piştî ku te dî evî me got bin hukmê Naramsîn dabû. Piştî ku ev Naramsîn bi destê gotîha kuşte şid, piştî ku ev Naramsîn gotiya wî kuşt, we miyanê rûdan ra Aşûb fera girift û Mezopotamya nava her du çema yanî ew ya jî wisa yanî em bêjin qarma qarşixî tev çêbû. Der în mentiqe, di vê mentiqa hanê de silteyê xîş re yanî selteneta xwe gusteriş dade başet li wê derê sultaneta xwe daha jî genişletmiş kiribe û fire kiribe. Yanî gotiya Ev banînî. Banînî yanî. Yanî mesela di binê hukmê Naramsîn de bû. Îja ku Aqadî yanî. Binê hukmê Aqadî de bû. Îja ku gotiya mesela Naramsîn kuşt, evane wekî ku ji binê hukmê Aqadiye derketin, ji xwe re îja ji ser navê hîsabê xwe daha jî bêtir memleketê xwe fire kirin. Der esnadê îlamî, di belgeyê îlamiya de, ez merdumêkî derîn menteqe mîzîsten, ji wan însanê ku di vê mintîqê de jiyan dikirin, banamê Palahutûb yad şude est. Yanî îlamiya, di belgeyê îlamiya de, ew însanê ku di vê mintîqê de dijiyan, ji wan re digotin Palahutûb. Ev ê îlamiya de jî navê wan bi wî awayî bû. Înha merzhayê îlam ra mewridê teerrud qerar mîdadend. Evan Palahuta, Palahutûba sînorê îlam ra dewamlî îxlal dikirin yanê teerrud dikirin, hicûmê wan dikirin yanê qaydeyê ku em bibêjin wek berê hicûmê wan dikirin, talan û tajanê wan dikirin. Eşyayî der Loristan ez zîrê zemîn bîrûn amede. Înkî eşya li Loristanê ez zîrê zemîn ji binê erdê bîrûn amede bi derva hatiye yan derketine derva kî melûm mîşewet ku wisa melûm dibe ku kî cuzwê xenayimî bûde ku wan eşya hinekî ji wan xenîmeta bûne kî în palahutûbha ku van palahutûbha ez îlamîha ji xelqê îlamiya xenîmet kerde bûden ji wan xenîmet olarak standine û talan kirine anîne. Rûyê yek teber li ser yek ewkekî teber ev tîr û teber dibêjin. Ez binêrim Huseyno. Aletekî herbê ye. Ew ke. Dibe ku ew mertal be. Na na mertal na. Tirs tirs jê re ku dibêjin me. Mertal re dibên tirs em ê ereb. Ev ya ew ke ne em bêjin em jê re dibên fes bi erebî. Yani fes fes. Yani bi ereb bi kurdî jê re dibêjin çi dibên balte dibên çi? Fes balte. Yani. Teber dibê balte ez onun. He? Dibê dibê balta. Teber dibê balte? He erê. Îje ew balte mesela ne wek van baltê me yê ku em ji re pê pê Savaş baltası dibe. Savaş baltası. Erê ha. Pê aletekî herbê ye. Ne wek van baltê me yê ku em pê êzinga hûr dikin filan dikin wisa nîne. Ewana ewkê wan devê wan daha fire ne. Fire ne feqet pir ewk nînin. Pir ji ji alî doxê ve û bi derve ve pir pir dirêj nînin wek tewrê me. Û serê wan jî xwar e wan piçkî. Her du serî jî wisa xwar in, orta wî wisa wa bilind e. Hinekî jê bi devkî tenê ye, hinekî jî di dev in. Yanî her du aliyê doxê jî mesela rast jî biweşînî devî wî heye, bi çep de jî biweşînî devî wî heye. Rûyê yek teber namê Şîlhek en Şûşînak de navê wan e binê çawa ne. Li ser yek ji wan balteyê navê vî navê hanê ku şahê qudretmendê Îlam der ewaxirê hezareyê duwimê pîş mîlad ku şahê yanî guşliyê Ev ê Îlamê ku di dawiya hezarê doyê beriya mîladê de a navê wî Hek şude statiye kolan. Navê wî li ser wî li wî wî tevrî kolandî bûye li ser wî baltî. We melûm mişevet wisa melûm dibe kî wisa yanê xuya ye ku ez cengê ez ceng ebzerhayê înşah bûde. Ku ji aletê herbê ê vî şahî bûne. Yanê Aletê wî herbê bûne. Ve îhtîmalen û îhtîmal heye kî o der yekî ez hemlehayeş. Ew di yek ji mesela em bêjin hicûmê xwe de bi mintîqe li ser wê mintîqeyê înha mintiqeyê vana ev wî ew kehanê navê me got çi Enûbanînî ber memlek ser memleketê mintîqa wî şikest yafte yanî şikiyaye we înteber û evî baltê hanê jî ez cumleyê xenaîmî bûde ji nava wan xenîmeta bûye kî înha ku wana Pes ez şikestê û piştî şikandina wî, piştî mexlûbûna wî bi xenîmet girifte, bi xenîmet girtine we bi unwanê yadîgarê îftîxaramîz û bi navê yanî yadîgara ku em bêjin ku wisa wiha Ku yanî mer mer dibe îftîxar ku îftîxar. He yanî pê meriv pê îftîxar dike yanî bi wî heway bi wî heway îftîxaramîzê pîrozî. Berşahê tecawizgerê Îlam nîgah daşte. Yanî bi navê yadîgara vê îftîxara ku em bêjin pîroz bûne ser vî şahê Îlamî ev bi wê ji bo wî haway bi wê unwanê nîgah daşten mihafize kirine. Xatira wî. Ewî baltê mihafize kirine li ba xwe hiştine. Nîgahdariyê wesaîlê merbût bi şehanê dîgêr yanî mihafizekirina hinkî wasîtê din e ku bi ele merbûtê girêdayê bi hinkî şahê din a ne. Der qedîm ji ber ji berê ve ji kem ve yek resmê memûlî adetekî ku pê dihat emelkirin we ya di awerê îftîxar bû dest û eynî zeman de îftîxar jî bi însana re yanî îftîxarê bi bîra însana dianî. Yanî aletê van însanê ku mexlûb dibin, wasît aletê destê wan û tiştê wan û filan evana gava ku digirtin û mesela li ba xwe dihîştin ev ya adetekî qedîmê berê bû. Ji berê de ev ya bûye wayt kirin. Îşte ev ya ev gava ku diçandin îşte ev ya me wextê ku me çû ser filan derê me viya ji wan sed. Me viya. Li bi hatira. E xatirayê wan. Hem Lolûbî û hem Palahûtûb, hem Lolûbî jî û Palahûtûb jî namhayîst hinkî nav in kî bîganegan ku însanê yabancî ya be în merdum bi van însana dade bûden danîbû da dan dan bû danî yanî da danîbûn yanî yanî ewan bi xwe ji xwe re negotiye Lolûbî û Palahûtûb yanî hinekî yabancî ya navê wan wisa danîne. Ma nemîdanîm, em nizanin kî namê heqîqî yê aniha çi bû dest. Ku navê wan ê gêrçek heqîqî çi bûye em viya nizanin. Welê bi her hal ema ela kulî hal aniha ra mîtewan em vana em karin niyaganê lorhayê kunûnî bi hesab awerd. Em karin wan bêjin evana yanê kalkê wan lorê anayîn in. Em wisa hesab bikin. Yanê ku vana kalikê wan lorê yanê pêşiyê wan lorê îroyîn in. Ve seltenetê Enûbanînî der ewaxirê hezareyê siwim pêş ez Mesîh re nixustîn seltenetê yek qebîleyê bûmiyê xerbê felatê Îran danist. Û Em karin bi her hal em ya jî Selteneta Enûbanî di ewaxirê hezarê sêya beriya Hezretî Îsa re îlk selteneta yek qebîleyê bûmî yek qebîleyê yanî yêrel em bêjin mehelî meheliyê xerbê felat xerbê felatê Îranê danist ev ya Yani ev bûmî mehelî ye Selam bûmî. Belê bûmî yanî yêrel yanî mehelî. Tamam. Kî tewasutê niyaganê niyakanê lorhayê klonî teşkîl şide ku ji alî yanî atayê cedê kalkê lorê îroyîn teşkîl bûye vê seltenetê. We çendî be'd tewasutê kaşîha di midekî pey re ji alî kaşiya ve kî ez şîmalê anha amede bûden ku ji alî bakurê wan ve hatine berçîde şide. Ew ya çi bûye? Yanî hatiye rakirin ji ortê sukilmiş bûne. Berçîde yani mana rakirin e zon. Berçîde mana sukilme ye, topkirin e, rakirin e, bi wê mana ye yanî ji ortê rakirin e. Sökmek, sukilmek yani bi tirkî wisa dibêjin. Yani lê dera dem rajê yanî ji ji holê rakirine yanî Yani dewleta wan qedand. در سده متأخر di yüzyılê para müekhirter yani yani wan yüzyılê paratir saltanetî saltanetekî be namê Elîpî bi navê Elîpiya der hemîn mintiqa eynî di wê bilgê de teşkîl şude teşkîl bûye ki ihtimalen ku ihtimal heye ku merkezeş Kirmanşahê Kinûnî bû dest. Merkeza wî saltanetî jî Kirmanşaha îroyîn be. Kişwerê Elîpî ez nahiyeyê cenûb Kişwerê Elîpî ji alî cenûbê xwe ve yanî li alî başûrê xwe ve ba merzhayê dewletê Îlam hemsaye bû. Digel sînorê dewleta Îlamê cîran bû. Yani cenûbê wan digihîşte dewleta Îlamê. Bû dest. Elîpî nîz namîst Elîpî jî navekî wisa ye kî Îlamîha be în merdum dade bûden. Îlamîya li van însana dan li van însana daniye. Ev namê Elîpî navê Elîpî jî Îlamîya li van însana daniye. Ve şeklê durustê namê şan melûm nîst. Ema şeklê rastê navê wan melûm nîne. Melûm nîne ema ta zemanîkî heta zemankî kawişhayê bastanşinasî ewan qaziyê arkeolojî der în mintiqe di vê mintiqê de heta ku suret negirifte başet heta ku gerçekleşmiş nebe îttilaatê ma derbareyê gotiha yanî îlmê me zanebûna me ji alî di heqê gotiya de lûlûbiha ji heqê lûlûbiya de palahûtubha ji heqê palahûtubiya de we elîpîha û di heqê elîpîha de kî niyakanê eweliyeyê Îranê mintiqeyê xerbê kişwerê man bûdend ku atayê û ceddê kalikê eweliyê Îranê ku Îranê mintiqa xerbê memleketê me ne hemîn endaze est bi hev bi vî hawaye kî der esnadê Akadî û Aşûrî û Îlamî îşare şude est. Ew ê wekî ku heta baş yanî qazî maziya vana çênebin ew ê li gora wan belgeyê ku akademiya, Akadiya û Aşûriya û Îlamiya îşaret kirine ew ê wisa bin. Ew ê li gora wan be yanî. În der halîst ev ya di halekî wisa de ye, durumkî wisa ye ki eşyayê endekî, hinkî eşyayê hindik bi himmetê bastanşinasanê xerbî, bi himmeta wan arkeologê Ewropayî yanî batî der Loristan, di Loristanê ez zîrî zemîn ji binê erdê bîrûna me de hatine derxistin. Xeber ez temeddunî mîdehet, xeber ji medeniyetekî dide evan tişta kî derîn serzemîniha di van topraxa de sabîqeyê bisyar dîrîne daret ku geçmişekî pir kevn re sahib e. Kî bîdayateş ku îbtîdaa wî bi ewailê hezareyê çeharim, bi ewelê hezarê yanî çara pîş ez Mesîh mîrase digîje hezarê çara beriya Hezretî Mesîh. Yanî 3900, 3800 heta wan dora ye. Evet. Kaşîha em bixwînin ya bes? Bes be. Merhaba bes be Qazî. Bira îro bes be û.